Lê ka em çi bikin? Em ê bisekinin. Belê lê dema em disekinin ka em xwe dielqînin. Him, ew ê kîrê me jî pê rep bibe. Te got rep? Ne tenê ev. Cihê ku lê dikeve Hiznî Ûsif lê şîn tê. Ji ber vê jî dema tu wan ji hev diqetînî bang dikin. Gelo te ev nizanîbû? Ê de ka em xwe zû dielqînin. Bi darikekî ve. Wele ev darik me ranake. Ê em carekê biceribînin dê çi pê bê? Ê diherê. Êm ez ê piştî te. Na na berê tu. Çima ez? Ê tu ji min siviktir î. Ê ma ne çêtir e? Min tiştek jê fêm nekir. Xwe piçekî jîr bike lo! Min dîsa tiştek jê dernexist. Binêr binêr wisa dar dar. Ma serê te najoxile! Hêviya min tu yî. Gogo, sivik, dar, şikestin, gogo, mirî, dîdî, giran, dar, şikestin, dîdî, bi tenê, li hêla din. Ev tişt qet nehate hişê min. Heke ev te rake, wê her tiştî rake. Ma ji te girantir im. Ê de ka tu ji min re bêje, ez nizanim. Şensê me nêvî nêvî ye. An jî hema hema nêvî nêvî. Ê em çawa bikin? Ka em tiştekî nekin. Wisa ewletir e. Ka em bisekinin, hela bê wê çi dibêje. Ka em bisekinin, hela bê ew çi dibêje. Kî? Godo. Fikreke baş e. Ka em bisekinin bê me li ku datîne.